TV de hûn hemûyan bi xêr hatine. Îro mîvanê me ji Rojavayê Kurdistanê nivîskar bi me re Rêber Hebûn. Em bi xêr hatina wî dikin. Tu bi xêr hatî mamoste Rêber. Tabî spasdar im xêr hatina te jî dikim. Çawa yî tu baş î? Tenduristiya te çawa yî? Tabî em baş in. Bi hêvî ne temaşevanên gelê Kurdistanê demeke xweş bi me re derbas bikin. Sax mamoste. Mamoste destpêkê de em dixwazin mîvanê me ew xwenaskirin bide. Rêber Hebûn kî ye ji kîjan bajarî, xwendina wî gihaştî çi astî û niha li kî derê jiyana xwe berdewam dike. Belê. Ez Rêber Hebûn im ji Rojavayê Kurdistanê me. Kobanî tevî ku ez ji Minbicê ji dayik bûme lê bi zikmakê xwe ji bajarê Kobaniyê me. Ez Ji 2015 ve ez li Elmanya me. Bo 10 salê min ez hemwelatiyê vê derê me jî. Belê berhemên min heta niha dûrî 19 berhemên min hene. Du berhem jî jî li ser min hatine amadekirin. Yek jê diyalog e, a din jî jî xwendinên rexnegirî ne li ser berhemên min. Ji aliyê komek dane. Belê mamoste Rêber. Mamoste Rêber riya te dest pê kir ji Kobanî, Beyrût, Dihok heya tu gihaşt Almanya. Nivîsandina te di zimanê te yê wêjeyî de tu guhertin hebû? Helbet bêguman her ku mirov bi derbasbûna demê û guhertinê cîgeha zimanê derbirînê li gel van veguhêstinan jî jî tê guhertin. Dema mirov têkel dibe jiyana civakan, civakan û takekesan jî nêza wan nas dike, helbet ev yeka hemî ezmûnên nivîskariyê û afirîneriyê jî diguherîne ber ve ber ve pêş de bêguman ji ber ew danûstandin dibin beşekî bingehîn ji ji nivîsandinê. Nivîsandin bervajîbûnek e ji jiyanê, ji wêneyên wê, ji dîmenên wê û bê bêguman jî jî Nivîskarî wek huner dixwaze xwe bigihîne hemî kesan, hemî bijardeyên civakê û bibe zimanê derbirîna rewşekê, di cîgehekê, di demekê, di nav ew komên mirovî ên ku afirîner dibe yek ji wan û dibe carne berdevkê rewşa jiyana civakekê di demekê, di çaxekê ango di cîgehekê jî. Belê mamoste. Mamoste mijarê mijarê herî girîng di pirtûkê te de li ser çi ye? Bi rastî bêtir min min di nivîsandinê xwe de min parek baş daye mijarê evîn têkiliyê di navbera jin û mêr têkiliya dîrokî yê tim tê nûkirin. Herwiha jî Mijarên gelek babetan min ez jê nêzî bûm. Mijarên girêdayê bi warê ramanî, kêşeya kurdî, hişmendiya mirovê rojhilatnavînî, zoreng in di nav di navbera di navbera dewletan û û komên ku li hember wê radiwestin, hişmendiya Desthilata heyî û desthilata yê ku dixwaze cihê wê bikire heye, em jê re dibêjin dijber an opozîsyon. Me ji nêzik va min van pirsgirêkan, van mijaran min xwestî em bêjin ji aliyê wê yê derûnî û ji aliyê wê yê felsefî û kûr min şîrove kiriye. Bi taybetî di pirtûka xwe de hebûna û hebûn zanîne yê ku min du zimanan ta niha weşandiye erebî û kurdî jî. Li gel wê mijarên wêjeyî bêguman jî jî weke min got mijar bêtir girêdayî ne ew têkiliya herî kevnar ku tê hatî nûkirin di navbera jin û mêr, jiyana mirovê evîndar di warên Rojhilata Navîn de, têkiliya siyasetê bi civakê, têkiliya bandora siyasetê li ser civakê, herwiha Şopandina guhertina hişmendî di nav civakê de bi derbasbûna bûyeran û û bandora wan bûyerên yên tê diqewimin li ser tevgera civakê û takekes jî. Belê mamoste heyana çend pirtûkê te hene? Bi rastî pirtûkê min baş in. Niha em bêjin di warê wêjeyê de. Min nivîsî di warê rexneya wêjeyî min pênc pirtûkê min ez bawer im hene. Di warê çîrok min komek çîrok cem min pirtûkek heye a roman jî her wiha yek jî heye. Û em bêjin bi temam bigihîştî 19 pirtûk in li gel wan her du pirtûkên ku li ser berhemên min û ser xebata min hatî şopandin ji aliyê komek nivîskarên delal spasiya we jî dikim birêya ekrana we jî pêk bûn. Bo te jî spas mamoste. Mamoste cihê jinê di nivîsanda te heye û bi taybet jina Kurdê Rojavayê Kurdistanê? Belê bêguman me behsa jinê kirî ji hemî di hemî wara de. Warê hanî ê mirov xelk bêtir nas dike warê evînî helbet bêguman û jin parekî mezin di di nivîsandina mêr distîne. Ji ber ku ew ew bîngeha Xweda a em bêjin bîngeha cîgehê ye. Têkiliya yekem bi jinê re mirov dike, jinê dayik re pêk tîne. Piştre her û her ew jin dibe hevjîn, dibe yar û bi vî rengî ye. Ev danûstandinên, ev nivîsandin bi xwe bervajîbûneke ji vê têkiliya xuristî re. Ji ber wê em nikarin xwe jê veqetin. Nivîsandin armancên wê helbet ciwankirina peywendiyê di navbera her du zayendan de, rakirina kelem û astangiyan di navbera wan de, ji bo çêkirina jiyanê, ji bo pêşvebirina jiyanê. Helbet jina Kurd rolekî bîngehîn lîstibû di guhertina di guhertinên siyasî de jî. Weke tu dibînî niha Rojavayê Kurdistanê ji çaxê 2011 û berî wê jî helbet bêguman Ew têkoşîna jina Kurd li ser her çar parçeyê Kurdistanê diyar e û mînak e ji jinê mînakek e. Jina Kurd mînakek e ji jinê Rojhilata Navîn û jina têkoşer yê li kel kêlek mêr, rex mêr çek hildigire û pê re têkel dibe di jiyana leşkerî de, her wiha siyasî de, her wiha civakî, rewşenbîrî û bi vî rengî. Belê mamoste, mamoste di nivîsandina xwe tu çawa li hev tîne navbera helbest, çîrok, romanan tu çi wek em zanin her yek xwediyê îfadeyekî cuda yî. Belê, wek mirov tîkeve nav baxekê her her gulekî bi bihnekî, bi rengekî. Min xwest ez xwe bibînim di hemî şaxên wêjeyê û ramanê jî bêguman. Ji ber min xwest ez dîke di nav wa buxçika cor bi cor û hemî gula bihn bikim û min her bihnek û her gulek rengekî ji ji nivîsandinê dabû min. Helbet çîrok bêtir mirov dikeve di nav naskirina çawaniya zorengê di navbera mirovan de li ser bîngeha li ser bîngeha ku jiyan bi xwe zorengek e. Sîra di nav romanê de jî her wiha min diyalog em bêjin diyardeya erdhejê wek mînak min kar anî û kira wek simbolekî siyasî û civakî ku tiştên ku bûyerin qewimîne li Rojhilata Navînê ji 2011 ve ta niha ev bûyerin wek erdhejên cûrbicûr in ku lerzekî mezin çêkiribû di Rojhilata Navîn de. Ev şoreşên yan hatine kirin, ev şerên navxweyî li gor navçeyê çêbûye, bi xwe re jî jî tiştên nû anîne, em bêjin em bên weke derbeyekê bû li ser hişmendiya mirovan, mirov pê hate guhertin, pê bandor bû û her wiha jî jî nifşên ku li di dema şer de mezin bûne, Berovajî nifşên ku berî di demê tirsê de mezin bûne, her wiha her du nifş ketibûne û ketine nav rikberiyeke rikberiyeke derûnî ku ew nifşê ku ji şer derketî xwedî xwedî taybetmendiyeke, xwedî roleke, rengekî ye, napejînê pir caran nifşên ku yên berî şer, nifşê tirsê yê berî şer me xwe dîtine. Pir caran hel û mercê wê napejirîne. Ev zorenga her du nifşên berî şer û piştî wê yanî berî şerê navxweyî an an hin nav lê dikin şoreş û piştî wê jî jî em bêjin ev pirsînekê diafirîne. Ev dihêle mirov yên bi taybet nifşê me yê em bêjin her du her du nifşan jî jî jiyan kirine. Em bêjin. Jiyana tirsê jî parekê ji çaxên tirsê jî dîtine û çaxê şoreşê yan çaxê şerê navxweyî jî dîtine. Bêguman ez weke kesekî her du çaxên girîng min jiyan kirine. Ev yeka bêguman bervajiyekê yan an hêzekê daye nivîsandina min ka ez karibim nameyên cûrbicûr di hemî wara warên çaxên zanistî de ez bigihînim civakê û bigihînim xwendevan. Girîng e xwendevanê niha û xwendevanê bê rewşa me tê bigihe biriyê van nivîsandinê ku em dixine ber destê wî ji bo civak û herwiha takekes herwiha dîroknas jî rola me û çaxê me ji nêz ve tê bigihin. Ev yeka jî girîng e yanî yek ji erkên bingehîn ji nivîsandinê ku çaxekê, demekê diyar dike ji nifşên nû re ta ku bizanibe ew çax, ew dem çawa bû, bi çi rengî bû. Wê helbet ji ber çavkê nivîskaran afirîner wê rewşê bizanibe yan wê çaxê tê bike. Belê. Belê mamoste di 18 mehê pênca de 2025 li welatê Almanya di boniya Roja Zimanê Kurdî de dîdareke hate li derxistin ti jî li wê derdariyê de hazir bû. Mijarê herî giring li ser çi bû, kî li wir başdar bû, dikare hinek ji me re biaxiv ser wê rojê? Belê. Bi boneya Roja Zimanê Kurdî min xwest ku wek em bêjin û weke ku ramanekî ji aliyê min û helbet bi piştevaniya Navenda Revenda Kurdistanî ku em karibin dîdariyeke rewşenbîrî li dar bixînin, komek wêjevan pêşwaz bikin ta ku bi roja em bi boneya roja zimanê kurdî tişt em bêjin nivîsên xwe yên wêjeyî ji me re bixwînin. Ev weke hewleke yekemîn bû, her hewleke serkeftî bû, gelek kes beşdar bûn, gelek kes hatin û vê gavê jî jî şopandin. Bi rastî rûniştinek hestiyar bû. Em bêjin me me tê de gelek daxuyanî dan û me gelek tekstên an deqên wêjeyî me guhdar kirin. Bi rastî ez hewl didim ji aliyê xwe ve, ji ber ku ez wek berpirsê ragihandinê vê revenda Kurdistanî me, ez hewl didim karên bi vî rengî berdewam bin û bibe reweştek. Yanî em bên weke îsal xula yekem bû ji vê dîdariya wêjeyî. Salên vê jî jî her ew xula bibe duyemîn, sêyem heta mirov Em bihêlin biriyên van çalakiyan civakê me yê kurdî bi bi rewşenbîrên xwe, bi ronakbîrên xwe ve girêdayî be ta ku ji ji rewş û hewayê kurdewariyê qut nebe, dûr nekeve. Ji ber ku metirsî hene bêguman li ser nifşê ku li vê derê mezin dibe, li Ewropa mezin dibe, metirsî hene ku dibe ku ji çand û rewaşta xwe hinekî dûr keve. Ji ber wê Kar û xebatên revendan bi giştî ew e ku ev pir di navbera civak û nifşên kurdî û û her her qayîm bimîne qut nebe. Ji ber metirsî heye ku ev ev kesên ku li vê derê xwedî dibin hinekî ji rewşa xwe û ji rewşa xwe û ji kurdîtiya xwe dûr bikevin. Belê. Belê mamoste, peyama te ya dawî di xeleka me de îro? Bi rastî ez spasiya we dikim ku va ji bo vê derfetê, biriyê vê derfetê helbet me hinekî em axivin ser ezmûna ezmûna xwe di nivîsandinê de û her wiha çalakiyên me yên yê ku li welatê li welatên diaspora çêdibin. Spasiya germ ji bo te û ji bo xeleka te û ji bo bernameyê ku tu pêşkêş dikî. Her wiha tîviya serkeftinê ji te re dixwazim û ji hemî karmendên yên li ku ekrana gelê Kurdistanê dixebitin dixwazin. Belê mamoste em jî gelek spasiya te dikin. Em kêfxweş bûn, xweşhal bûn ku îro te derfet da me tu bû mîvanê jiyana kurmanca li televîzyonê gelê Kurdistan. Gelek spasiya te dikim. Serkeftinê ji bo te dixwazim. Zor spas. Guhdar.